Derfetê didin me em wek birîndarê gazî em rewşa xwe em ji wir re pêşkêş dikin em wed'ê em tê derbas dibin em em xelk nas dikin em di rewşekê derbas bûn me zehmetî dî me êş dî me taban ev êşa me jî wed'ê em tê derbas dibin netîca Em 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 muwaceha tiştekî dikin, tişt muwaceha tiştekî gi gi hatî îro zilm û zordestiyê li me dike. Em ez spasiya bernama we dikim. Ez Hesen Newaf Hacî Elî me temenê me ez muweldê 1962 da me. Ez li Zirga Zêdî gundê Zêdiyê dayik bûme. Li girêdayî di bajarokê Zirganê ew bajarokê Zirganê dikeve wê di orta mintîqa Serê Kehaniyê û Til Temer û Dirbêsiyê di wê mintîqê de yî. Ji xwe jiyana me jiyana gundîtiyê bû yanî me karê me zîraet bû. Rewşa gunda beyaniyê yanî halê gunda çi dikin. Min bi xwe me destpêkê de min xwendê min min xwend hetanî sefê şeşa îbtîdayê min li gundê Zêdiyê xwend. Piştî wê merhela edadî em çûn bajarokê Zirganê me li Zirganê min xela min xwend. Piştî wê min edadî xelas kir ez çûm Til Temer merhela thanewî. Heta merhela thanewî ji xwe min li Til Temer xelas kir. Piştî wê em netîca zirûfê em Tê derbas bûn û feqîrî bû wê çaxê wedayê rewşa alemê nexweş bû. Min dev ji medreseyê berada ji xwe em salekê derketin em bûn mamoste jî û piştî wê em çûn îca me dev ji mesela medreseyê me dev jê berada ez çûm eskeriyê eskeriya a dewletê wê çaxê sê sal û sê meha me eskeriya dewletê kir. Piştî sê sal û sê meha me eskerî xelas kir, em hatin em car diketin jiyana xwe a gundîtiyê û karê me avdan bû, kar bû, zîraet bû. Ji xwe ez bavê şeş zarokan, pênc keçik û lawkek e. Zarokên kes derneketî ji der em merûf li cem xelkê malek welatparêz yanî me. Me destpêka jiyana xwe de miyûlê min î întîmaa min î wetenî, întîmaa min î qewmî ji destpêkê de ji xwe min întîmaa min hebû. Min bîr bir ez nêzîkî herekê bûm, min kar bi wê çaxê bi herekê jîr kir hetanî PYD'ê li Rojava çêbû. Ez tev PYD'ê bûm. Ji xwe em ê li vê nuqtehanê bisekinin ez weteyê xwe yî malbatî ez bêjim em Marûf e yanî wek mana got em malek wela welatparêz in û mentiqê jî di weka me hatin xuya ez hatime xuya kirin. Zarokê min jî ew ew medrese ye, ew mal e, ew tewcîh e, ew fikir e. Wek ew felsefa gez pê esiriyim, ew îdeolojiya a gez pê pê esiriyim, ew îdeolojiya a yesariyetê bi rastî jî yanî ez wek wek şexsekî ji ji destpêka jiyana xwe de ez wek însanekî yesarî difikirîm. Ji bo çi ez yesarî difikirîm? Yanî me li pêş çavê xwe dî, min di jiyanê didît du tebeqe di dinyayê de hene. Tebeqa a aristokratî, a rasmalî, a aqtaî, a burjuwazî, a Kapîtalîzm a jê dibêjin bi kurdî tebeqak dijî heye tebeqa karkir û cotkar a sosyalîzm a feqîr a karkir û cotkar. Min dît tim û dayim zulm li wê tebeqa hanê dibe. Ew tebeqa a karkir û cotkar ew tebeqa feqîr tim zulm û zordestî lê dibe. Ji ber vî hawî ez esirîm bi vê fikirê, bi vê felsefê, bi vê îdeolojiyetê a a marksiyetê a yasariyetê. Me min nêzîka nêzîkatî li partiyê ê çep kirin yanî ew ew partiya partiyê çep gehebû di dirê hereka kurdî di wê çaxê min nêzîkatî lê kir. Em gihaştin wê merhela a ku şoreşa Rojava dest pê kir. Ji xwe Sûrî hebak lê çêbû hebak êm ez da ez navê nakim şoreş ber ku ew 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 êk pê rabûn ne şoreşvan bûn ew li kursiyê digeriyan bedîl ji Beşar Esed re û û ew a niha hatin ser hukm ez êm raya min divana nikarin berdewam bikin netîca ev îdeolojiya pê dimeşin tê dimeşin nikarin istimrar bikin. Fe em gihaştin me xe wek wek Rojava me xeta sisiya girt ew xeta ku muqawemê berxwedanê ku em di hundirê Rojava de em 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 jiyana xwe bi xwe bimeşînin bi xwe em berdewam bikin em xwe wek divê bi erebî divê hîfazê li ser xwe û li ser hebûna xwe bikin. Me dî yanî wek Kurd em wê çaxê me dî em muhedded in yanî. Em muhedded in ji Erdogan ku me tune bike û xarîta xarîta Kurdistanê ji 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 ser erdê hilîne. Fe em em wê çaxê heval gihaştin qenaetekê inu ku em divê em hîfaz li ser xwe bikin. Ji xwe ji destpêka şoreşê û avakirina hêza eskerî de ez wek endamekî ez mewcûd bûm tê de. Ji xwe Cebhatul Temer û ew mentiqa giştî ez ez pê re bûm. Ji xwe wê çaxê mufaci hatin yanî ew DAIŞ berî wê Cebhet Nisra bû. Cebhet Nisra ew îştîbakatê ê giran di orta bi rastî jî ew îştîbakatê giran di orta me wan çênebûn ew muwacihatê xurt di orta me wan çênebûn lê wexta DAIŞ çê Erdogan DAIŞ çêkir û DAIŞ derbasî deverê me kirin derbasî menatiqê me kirin û bi alîkariya wan bi alîkariya Erdogan û Qatar û ev dewletê êk irhabê dideemînin û DAIŞ diemandin Ji xwe wê çaxê hatin menatiqê me hedidandin, em bûn îja hevalên me heval bi hacetêk hêzek eskerî xurt bê avakirin û çêbibe û li ber xwe bidin. Ez wê çaxê ez wê çaxê ji xwe destpêka şoreşê destpêka DAIŞ gihaşt mentiqa Til Temer û geşt gihaşt Xêbiş. Ji xwe neketin Til Temer ew gihaştin Xêbiş û gihaştin Ruguba û gihaştin Menacîr û gihaştin va menatiqa tev de. Wê çaxê yanî destpêkê jî heta hêzek eskerî ne ne ew hêza xurt bû di destpêkê de em wexta ke me me çêkir wê çaxê em em eded edednî sivik me me şer dikir. Bi rastî jî yanî ketin ketin menacîr hevalê me tev di deh heb di menacîr de bûn. Hevala muqaweme kir li ber wê qeweta wan li ber wê hêza giran ew ew qeweta hat û bi debabe û bi midfeî û bi sîlahê giran hicûm kirin ji xwe Hevala wê çaxê deh heb di medresa menacîr de muqaweme kirin û bi xurtî hetanî qewet ji wan re heval ê ji derve hebûn hevala hatin menacîr rêzgar kir. Ji xwe ew ê di ew ê di medreseyê de ewana bi dawî bûn yanî bi rastî ez vê qey kes ji wan nefilitîn di menacîr de. Hevalê wê çaxê bi tev de bûn. Hevalê YPJ bûn, hevalê YPK bûn, hevalê ne min got heva wê çaxê hîna qesa dava nebû YPK û YPJ bûn. Gihaştin mintiqa Sefhê û heta gihaştin menatiqê ê Sefhê. Ji xwe wê çaxê em ji me aliyê îca em ji menatiqê ji aliyê Zirganê de em li wê aliyê em li wan fitilîn bi şev. Ji xwe wê çaxê ez nuqtakê bêjim heta seyarê hevala wê çaxê dest pê kir heta erebe jî tune bûn. Yanî bi rastî ereba me hebû, ereba me di bin xizmetê de bû di her tiştê xwe de. Di cebheyê de, di lojîstîkê de, di a di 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 heta betanî, heta sfênc, heta tişt, heta alîkariyek me ji hevala dibir cebhê bi şev di tariyê de bê bê dew em diçûn me yanî zehmet bi rastî jî me wê fetirê de zehmetiyek zehmetî dî yanî em wek min jor got hane edetê me ne ew edetê pir bûn. Ji Zirganê em derketin em 11 heval bûn. Em derketin hevalê me ketin yanî li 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 sefheyê li wan zîvirîn. Li wan zîvirîn ji bona ku wan têxin çeberê. Em rabûn me çûye em gihaştin wan ortama wan ma 200 metro. Ma dew vemirandî bes ji wana ka bihêl em karibin bigihên hevalê xwe em sîlaha em lojîstîkê bigihîn ji wan tiştê wan tiştê lazim ji wan re em bivin. Ereba min bû û ereba hevalekî dibû ê medenî yanî heta heta wê çaxê sîlah erebê hevala tune bûn. Me em çûn gihaştin wan, me ji wan re pêdêviya wan birin ji wan re û me em wan man heta destê sibê û em em vegeriyan ji bona tiştek lazim bi li Zirganê em alîkar bin. Cebha ew cebha wê dera ji xwe cebha Til Temer jî em. Destpêka êrîş kirin ji xwe êrîşî xêbiş kirin wê çaxê bi alîkariya cewasîsê wan, umelayê wan hatin êrîşê bi şev êrîşî hevalê me kirin li ser haciza hacizê qubleyê xêbiş jî û ê ser riya Helebê jî bi netîca yanî xiyanet ji gund bû hatin êrîşê hevalê me kirin û hevalê me şehîd xistin. Em ketin gund wê çaxê heval tev diketin gund, em tev diketin gund û em alîkar bûn, me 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 haciz çêkirin, me nuqatê xwe xurt kirin. Ev ev cara ewil ha ev merhela ewil ji şoreşê di di Til Temer û minatiqê Til Temer û û hetanî Til Nesrî û hetanî Til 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 Şemîran û hetanî Xêbiş û hetanî ew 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 menatiqana giş Til Cezîrê û Til Riman û vana tev dê. Yani ki ew ew hatin ketin va menatiqa jî destpêkê yani bi heblak xurt hatin hîna heval bekî jêr ne cahiz bûn. Ev merhela ewilî veya êrîş kirin ketin xêbiş. Hatin amelî nefizandin û vegeriyan derketin reviyan. Lê ma merhela di da ji ji şoreşê îja wê çaxê muwacehat û ta hevala û ta van çêbûn wê çaxê em em îja Ez wê çayê bi rastî jî ez neketim xêbiş, ez wek xeta di da em sekinîn li li em Til Temer ji bona çê ji bo erebê me hebûn em ji bo birîndara û ji bo şehîda û ji bo em em bineqlîn û em alîkar bin. Yanî ew ew tenzîm li cem wan tune bû wek li cem hevala hebû wek şervan bûn wek tenzîm li cem hevala hebû li bi rastî jî li cem wan tune bû lê hevala te'de kir tevî heyî jî netîca silahê giran Şehîdê me çêbûn. Ez hatim navbendê min got heval ez ê herim cebhê, ez ê herim xeta ewil werê ez nema yanî ez nema karim. Wê çaxê hevalek li wir bû heva navî Hemze bû got hevalê Hesen got tu li vê de ji me re lazim î. Got ereba te heye ji bo tu li vê de alîkar bi me re. Ev merhela da wê çaxê teqrîben îja îja pêdiviyê hevala jî çêbûn ji ji ereba jî û ji sîlahê jî û ji erebê hevala jî çêbûn. Min got heval ez ê herim Cephê yanî ez xelas va ereba min rey wexta ku ez lazim bû ez karim car birîndara û şehîda tiştek lazim be ez ê bineqilînim. Ez çûm ez çûm Til Nesrî got Til Nesrî nas dikim min got erê. Got temam hat Til Nesrî got heval hatin Til Til Nesrî got ew wayî gihaştin Til Şemîran û ketin Xêbiş û ketin Til Cezîrê û gundê ê Til Temer. Em çûn bi rastî em di Til Nesrê man 12 riya. Di 12 riya de me orta me wan 300 metro bûn yanî ew ew li Til Şemîran bûn û Til Xêbiş bûn orta Til Şemîran û û Til Nesrî 200 300 metroyî. Ew li wir bûn em ji li vir bûn. Wan qenasê wan ser me girê da wê çaxê hîna ke teyarê keşfê tune bûn. Îna ew keşf istixdam nekiribûn. Em 12 riya man riya 12 saet yekê şevê êrîşî me kirin. Êrîşî me kirin bi rastî jî bi hemla gelkî giran û gelkî xurt. Me di ber xwe da eman hetanî destê sibê heta werê ro zelal bû hevala got heval sîha bikin em ê giş şehîd bikevin. Yanî gelek in û ji bona xisareta me kêm bê ji bo em hîmayeta xwe bikin em aniha mebdeiyen em însîhab bikin. Destê sibê me însîhab kir û ew ketin wê çaxê ketin Til Nesrî. Taban berdewamiya wan de Til Nesrî dirêj nekir yanî ma şoxlê ez bê qey zakîran nima tê dige ez bê qey şoxlê du meha bû mehekê bû du meha bû. Ji xwe ew ew minatqana êrîşî rugba kirin û mintiqa miyah ya nuqta avê a a wê texziye dike wê wê mintiqê gişî rugba bû. Rugba ket bû bin kontrola wan. Netîca wê ew ew hicûma wan ê mubaxit ewan a a mufaci ge êrîş kirin û bi hemla xurt êrîş kirin wê çaxê Bi rastî pêş dihatin yanî me min got wê çaxê jî heval jî hîna jêr ne gelkî hazir bûn destpêkê de bûye destpêka şoreşê de bû ketin miyah û ketin riguba me xeta cebê bû nedibû birîndarê me û şehîdê me li li xeta cebê bimînin me îca birîndarê xwe me û hevalê me ê ê alîkar bûn bi şoreşê gelek ji xwe wela saeta wan xweş bê hevalê me ê Til Temer ê wê mintiqa hanê alîkar bûn û bi xurtî jî Ev erebê me daîmen em li misteşfê bûn. Me birîndarê xwe, şehîdê xwe me dineqilan dinya Dirbêsiyê ya Hesekê ya Qamişlo. Ev em yanî em ga cana em cebhê bûn û gaya jî em vedigeriyan ji bona Alîkariyê li di Til Temer de. Fe ji bo vî hawî Erdogan xwest wê wî meşrûeyê xwe yê bêtir fire bike. Mesela Esmanî car vekerîn wê împaratoriya xwe fire bike. Ji bo vî hawî ji xwe atmayê wî yanî fireyî ne mesela yanî atmayê Erdogan ne mesela Rojava û mesela mesela Kurdî tenê ye. Ma hega mesela Kurdî tenê bikarê Erdogan li Lîbya çi ye? Hega mesela Kurdî tenê bikarê Erdogan li Azerbaycanê çi ye? Hega mesela Kurdî tenê bê karî li Helebê çi ye? Karî wî li Ezazê û menatiqê Sûrî gişî çi ye? Hedefa wî firekirine, tewessu, a dinê mesela Kurdî bêtir taybet taybetmendiyek wê heye ji bo çi? Lano ew dihise û xeterek li ser wî bêtir tê şekilandin. Xeterek li ser wî heye pêşeroj û heger li tiştek li ronkayak li bi nisbet Kurda li Rojava çêbibe li Sûrî çêbibe fe cem wî jî muhedded wê tiştek li cem wî bê avakirin ji Kurda re. Fe ji bo vî hawî çi çi esalîbê gemarî çi sîlahê giran istixdam istixdam kir û pê bi pêk anî ji bona mesela Rojava û û menatiqê Kurdî têx bin kontrola xwe. Fe dest pê kir ji mintiqa Til Abyad û Efrîn û û Kobanê û heta Kobanê hat rêzgarkirin lê menatiqê me de heta ana di bin kontrola wî de ne. Û berê xwe da serê Ganiyê jî ji xwe bêtir ew murteziqê ê ê ê ji dinyayê tev dane hevdû û ê Sûrî û alîkariya wî ji xwe di deriyê serê Ganiyê û deriyê Tel Abyad derbas kir ji Tirkiyê derbas bû bi alîkariya wî bi tewciya wî û û yanî piştgêriya wan kir hetanî heta anha jî Erdogan piştgêriya wan dike. Fedwê di yanî hevala muqaweme kir û ber xwe dan û xwe Piştî Serêka Ennê piştî Tel Abyad ket bi bin destê Erdogan û murtezeqê wî, berê xwe da Serêka Enniyê jî. Feqet muqa Serêka Enniyê di muqawemak baş çêbû û xurtî çêbû hetanî teyare istixdam kir û sîlahê giran istixdam kir û ji xwe riya riya nehê meha daha rok bi nisbet me rok reş bû wexta ki teyara teyare bi xurtî teyarê herbî ê Ê sitla vara tev di derketin ser serê kaniyê û heval wê çaxê het me hevalê sivîl û medenî û tev di wê çaxê zarok jin bê tev di wê wê meşa hanê çûn ji bo meş jêr bêjin û tu ayrtiya li me dikir heddekî ji van siyasatê xwe dîne te xitûtê sor derbas kirine fel qîma wî nehat teyara Sedam kirin û gelek şehîdê me medenî di serê kaniyê ketin. Netîca sîlahê giran wê çaxê hevalê me Serêkaniyê jî şehîd ketin. Deqa dawiyê jî nema karîbûn ber wiyayê hevalan sîhab kir û ket bin kontrola Erdogan. Erdogan li hedê Serêkaniyê jî nesekinî yanî hat maxê etmayî min got min got fire bû û pêş dihat. Berê xwe da wan menatiqê ket wan gundê ê wê dera di wê de di Hevala yanî belkî berî min anha jî got ez ê dubare bikim. Heval yanî pêşiyê muqaweme kirin û ber xwe dan ji bona Erdogan pêş nê lê sîlahê giran û teyare istixdam kirin û teyarê keşfê istixdam kirin. Rast îrada îrada hevala xurt û îrada me xurt bû û û em em bawer in bi wê bi wê wê berxwedana ku em dikin û em bawer in bi wê Eqîda a gem tê dimeşin û em bawer in bi wê felsefa û îdeolojiyeta a gem îro tê dimeşin ew felsefa a Serok Apo Rojava li ser wê dimeşe. Girêdana me bi qediya me re hişt ge em em ji girê em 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 di ber xwe bidin yanî em muqawemê bikin hege çi sîlahê giran bê çi çi esalîbê ê Erdogan di heqê me de dike em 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 muqaweme bikin em ber xwe bidin em dijî wan siyasat û wan sîlahê bisekinin. Fe ne min got min got yanî Ew îdeolojiya PYD'ê, ew ew felsefa Serok Apo a dibêje heger qeweta dinyê gişî a me be em êrîşî kesî nakin. Lê dinya giş êrîşî me bike em ê di ber xwe bidin. Întilaqen ji vê gotina hanê û ji vê felsefa hanê heval hevala di ber xwe da. Fe mintiqa Serêkaniyê di ber xwe dan yanî bi xurtî ji ber xwe dan lê çi teyarê giran û sîlahê giran yanî gihaş hedekî hew hew yanî me nema karîbûn. Fe ez ji duê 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 şerê ê ew gundana Serêkaniyê ez negaştîm wê rastî jî yanî lê ez şerê gundê ê Serêkaniyê ez gihaştim hevala. Em çûn ortama wan ma şolê 500 metro îştîbakat îştîbak di ortama çêbû em gelek bûn jiyanê em duê de em şolê 30 40 hebî hebûn wan teyara keşfê hat sewirand. Me ji got jî em em bela bivin yanî em teyarê hat sewirand wê teyare li me xe. Fe hîna em ji hev dûr dibêjin em dibên em bela bivin û ew jî derba davêjin me û em jî di ber xwe didin hîna em werê dibêjin teyara keşfê li me xist. Ê bi rastî wê çaxê îca wexta teyarên me xist yanî teyara ne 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 bi rehetî yanî heft heval şehîd ketin bi me re şeş heft heft deh heb birîndar bûn. Ez cumla wanê êg ez birîndar bûm yanî ez bi rastî jî wê çaxê ez ez ê mirinê bû yan ne ez ne ê rabûnê bûm. Êg hana bi eyn mucereda ez dîtim di wê fetrahanê de dibêje tu tu rabûyî mucîzeyî yanî netîce ev nigê min di cî dijî bû. Ev nigê min qulipî hewa rê qulipî ana ji xwe xwar ji biriyê hewa xwar e. Destê min divê dirat hewa qulipî. Hestî ji vê dira em derxistine, ji vê dira derxistine xistine a vê dira. Ji bo bes yani tet'îm. Leno hestî çû dibê madde bê ewdandin. A vê dira hestî ji vê de derxistin xistin a vê de. Û sefîhe xistinê pêv girê dan heta pêv lehemî. Îca ona baş yanî hevkê alîkar destê dir. Ne ne venegeriyayê wek tebîeta xwe lê alîkar bî destê re. Werê jî baş ev de û zikê min ji xwe qul bû. Zikê min heta sal û du meha jî vekirî bû nedihat girtin. Ev de qul bû. Şezaya ana belkî belkî 50 şeziyet canê min de ne. Hesin heta dikezeba min de yek. Werê doktor ji min re Taswîr sewiran gova yek tişt kezeba te tê. Fe ev giş li ber qenaetê me re, li ber tiştêk me re muqtene pê, li ber îradakê wexta me re dibîne mafê me re tê xwarin. Dijmin tê wê wê me re dagirker bike. Ji bo çi? Ji bo çima em Kurd in? Ji bo çima em mafê demokratiyê em dawa mafê demokratiyê tê dikin? Ji bo em mafê em dawa edaletê dikin, ji bo em dawa wekheviyê dikin, em dawa musawa dikin bi erebî, em dawa nîzamek, sîstemek demokratî, wekhevî, lamerkezî ki Sûriya, Sûriya giştî be, ne a Beşar el Esed be û ne a Ehmed el Şer'a be. Çima em dawa vî hayî dikin ev di heqê me têste ev ev mumaresat di heqê me dibin. Lê ji bo vî hawî em ê em xwedî bawerî ne yanî. Em ê di ber xwe bidin. Em ê heta em karibin jî em em ê di ber xwe bidin. Em xwedî li şehîdê xwe derkevin. Em xwedî li van birîndarê xwe derkevin. Em xwedî li qediya xwe derkevin. Ji ber qediya me çi? Qediya me ke qediya insan e. Qediyak mirovatiyê ye. Em xwedî lê derkevin. Fe piştî ez birî bûm taban ez em hevala em isaf kirin ne şebabê Necdê ji nêzîka me bûn hatin rahiştin me. Wê çaxê ji xwe ez heval birîndar bûn û ê şehîd ketin. Ez jî ê mirinê bûm lê min telefona xwe nerî telefona min şegal e. Min rabû ji Necdê re reqema Necdê li cem bû min got gelî hevala ez em perçe bûn. Şebabê Necdê hatin û isaf hatin heval rakirin û ez jî cimla wan ez rabû hevala rakirin misteşfê. Til Temer isafa ewilî a ewelî çêkirin xwîn sekinandin ji ber ku wan nema karîbû yanî wan ji destê wan derdketiye ew nikarin. Em neqilandin Hesekê, Hesekê jî li ser wan giran bû em anîn Sarya. Sarya em sê çar ya man rabû em em berê me dan başûr. Em başûr hevalan bir başûr wê de. 15 riya man tiştek ji me re nekirin ji ber ku heta îltîhab hebe em nikarin tiştekî ji wir bikin. Rabû em vegerandin Sûriyê piştî 15 riya. Em hatin şevekê em li Şehîd Xebat em raketin Riyadê hevala em birin Şamê. Em Şamê ji xwe ez meh û nîvekê ez li meşfa a Miştehed em li wê de man taban heval li pêşiya me bûn yani hevala li wê dira munesik hebû heval li pêşiya me bûn hevala em derbasî derbasî meşfeyê kirin û me me îşê xwe ji tiştekî bi rastî me netanî me nizanîbû em yani Ça dibe çi dibe ême mucerred em zanîbû doktor tê cema mualece bide lê tensîq ji derve bû tensîq hevala dikir. Yani bi rastî jî hevala heval tişt ji birîndara dikin ne kêmî heqê wan didi wan. Taban heqê birîndara heye ne. Heqê birîndara heye wexta nigê me re derin me tê bê ewdandin ji tişt tişt na wê baş be. Hege musîbet kamil be vedigerin nêviyê musîbetê. Newlo. Yani insanek hebkî bînayî fire dibe, bîna dihise û îhtîmamek pê heye. Bi rastî jî heval divê di mesela birîndariyê de baş li hevala miqaten û heta ana jî em mualece dibin û heval me miqaten û em bêjin ez bê bi serê min de şê wê bi riya dinê bê heval wer saet heftê sibê meşfê bi ji bo mualecê. Heval bidin. Ev tiştê min got tev dê yani bi hacetê tişkîne. Bi hacetê perwerda ne. Bi hacetê insan insan ji dayikê çê dibe tiştekî nizane. Û di merhal di belkî di cewekî derbas dibe perwerde tune bin, xwendin tune be, di dibistana derbas nebe, bi rastî jî yanî ji mejî ve nabe. Fe perwerde yanî muhim e, darûrî ye. Heştêyî de ez ketim nav nêzîkî tevgerê bûm. Min 35 salan kar kir, ez perwerda derbas nebûm, min perwerda derbas nebûm. Lê piştî şoreşa Rojava çêbû, ez 20 rokê perwerdêr derbas bûm, perwerda fikrî li cem wek 35 sala bû. Ji bo çi? Perwerde yanî bi rastî jî yanî ew tiştî heta emrê min gaşt min wî emrî jî wextê ez çûm perwerdê tiştî min nizanîbû. Yani ana doxta ez dikim mecalî siyasetê min ê gelek şilove gelek tişt şilove bikirana ya mesela dînî, mesela enbiya û mesela meşaa bîdaî, merahilê insan tê derbas bûn û mesela fikrî, mesela îdeolojî ev tev di perwerda derbas be. Yani hinek dibêjin cana ana der xeyo dibi derin apoçî derin perwerda li ser heyata apoçî ya tişt ne wayî. Perwerde cewanibê heyatê gişî munaqeşe dikin. Ev yek. A dinê em piştî piştî em em birîndar bûn em car di perwerdar derbas bûn. Me jî perwer min jî perwerde da û ez perwerdê jî derbas bûm. Ew perwerde ji bo çi me komîsyon dihat me wî muhadara xwe da piştî wê me munaqeşe kir. Di perwerdê de çi mûna muhim e yanî munaqeşe. Me bi komîsyon re munaqeşe dikir. Me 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 gelek ji bo çi? Ji bo hinek hevalê me belkî xwe ne xwedî îmkaniyat bin, belkî hinek hebkî canibê fikrî li cem wan ne mutebelûr ne ne xurt in. Fe wexta ku me re munaqeşe dike ew fikre li cem gişa tê xulqandin. Perwerde darûrî ye. Fe îja muxtar min jî de îja min jî perwerde da, îja min fêde ji wan perwerdeyê êk min dan, min fêde jê kir. Min ez dihawilînim aniha ki ez ew ew êk ez dersa dim wan muşareke bikin û li min gudarî bikin. Ji bo çi? Ji bo derkevin bi bi tiştekî îcabî, tiştek li cem wan çê bi fikrak, felsefak heyatê fêhm bikin. Ana ez em îtîmadê didim ser wî havî. Fe yanî Tiştek li cem me wek wek birîndarê gazî û birîndara bi şekil am li cem me ne min got îradak, qenaet, eqîde li cem me hatî xulqandin. Ew eqîda hanê, ew baweriya hanê, ew îrada hanê dihêlik em em li hevdû miqade bin. Yanî çawa? Me wellahî ezîm ez wek şexs bera ana zarokê min şahid, lawê min şahid bi û û û Hevalê Necdê şahid bi li ser gotina min, ez di wî halî de ez perçe bûme, xwîna min daket sifir. 18 kîs xwîn berra min canê min dane, min gotî bi min hinek bimînin şehîd û birîndara xelas kin. Şehîd û birîndar li erdê hene, heta ku heval bên hûn ê wan bihawirîn, hûn wan xelas kin, hûn wan rakin. Lano seyara ku ez pê rakirim û yekî heval min din jî rakirin, hew cî nema na yanî ser hevdû jî nabin mere li ser hevdû birîndar. Fem got hûn ê bimînin, min hişt nehiştim mir bên ji bona ku birîndara rakin. Heval bi şekil am li hevdû miqate ne. Hîmayeta hevdû dikin, hevdû li erdê nahêlin. Ev şehadetî yanî ji bona hevala. Birîndarê gazî geleka birîndar bûn û hevalê xwe li pişta xwe dikirin û dimeşiyan. Yani netîca çî ve? Netîca wê ew bawerî, fikir, baweriya wan bi fikirê, bi eqîdê, bi îmana wan bi qediya wan hatî. Em bi rastî êm wek şexs ez îstislam nebûm ji wê ji vê birîndariyê û ji vê hala nefsî û ji wê insana ku belkî dibê ez întiha bûm êm ez îstislam nebûm bi rastî jî û şihûd li ser hene yanî ez min ji hevala xwest min got ez kar bikim yanî ez têkevim nav kar. Ji ber ku ez bihis ez dihisim wexta ku ez nekevim nav kar manayê min ez întiha bûm. Heyata min jiyana min li hedekî sekinî. Fe wexta ku ez têkevim nav kar mana wê ez nesekinîm. Heyata min nesekinî. Tev ez birîndar bûm. Tev nigê xwe jî min da min qitayek ji cismê xwe da û min qitayê dijî birîndar im, gê dijî mişeweh im. Li tevî hayî jî ez istislam nebûm ji vî tiştê ku min çêbûyî. Min got ez ê têkevim nav kar. Hevala kar didan ber me ez hîn jî pê nerazî me. Ez vêya tenê jî nerazî me. Heval niha got tê îmkaniyatê te hene. Tu karê tê komîsyon tê dersa bide hevalê akademiyatê eskerî. Fe ez bi rastî ez ferizandim akademiyatê eskerî ya niha ez ders li akademiya dersa li akademiyatê eskerî dimînim wexta perwerde perwerde heba û ilmê me dikin dibê filan riyê dersa te tê bê bide. Ji xwe piştî du roj sê roj ez bêm qey car di jî perwerde li cem me heye. Em wek Şoreşa Rojava belkî min tiştî negotin mecalê belkî mecal jî hebkî wext jî dem muhededê em wek PYD wek QSD wek ciwanê şorişger wek hêzê eskerî tev de em xwedî li Rojava derkevin. Ez ne ji bona ez ne ji bona Nahiya ez peyvê bifiroşim ew ez mucamelê bikim ez ez heqîqa dikayê dibêjim waqeekê dibêjim. Em xwedî Rojava derkevin. Ne Amerîka ji me tiştekî dike, ne Ewropa ji me tiştekî dike û hinek hene ana dibêjin Îsraîl Îsraîl kes tiştekî ji me re nake. Em xwedî li qadiya xwe derkevin. Em xwedî li xwe derkevin. Em xwedî li jiyana xwe û li mafê xwe derkevin. Em di ber xwe bidin. Em xwedî li şehîdê xwe derkevin. Em xwedî li sazî û muesesatê xwe yê me ava kirine, bi xwîna şehîda me ava kirine. Bi bi birîn bi wan laşê birîndara me ava kiriye. Em hîfazê li ser van van tiştê destkeftiyê di nav destê me de. Hevalê me tev de. Em hîfazê li ser van sazî û muesesata û destkeftiya bikin û bimîn di xêr û xweşiyê de û tim serkeftî bin.